Destê Mesîh ser we re be. Ev suala pir sualek xweş e. Me çi fêde ji Mesîh diye û der honekî. Berê giya Mesîhiye nedîne. Mesîhiye eleqetek mabîne însên û Xwedê de ye. Wek her cara bar di leyvê de we dibe. Mesîhiye Mesîh nawet nagot ez hatime dîn çêkim. Mûsa nawet nagot ez hatime dîn çêkim. Enbiyayê dîn Mûsa re nawetin nagotin em ke diyano çêkin. Tiştî wana tune ye. Feqet dînî we yê erebo vê tişta îxtîra kir û ava edyan û ava dîn û hevkerê cehennemê û ava narê û û bi xwe jî tiştekî nizane. Bi xwe jî nizane piştî mirinê gendeyeke çû be. Fa Mesîhiye heyat-el ebediye ye. Yanî heyata ku te namre. Te ser erdê de mire ema piştî mirinê te bi Mesîh re li jor. Lano Xwedê bî însan li ser erdê. Hew însana jî Mesîh e. Ê di diye tiştî me fêde ji Mesîhiye me diye. Berî giya heyatê me ji cehenemê hat xilaskirin. Ê te kitabê te de kitabê te erê kitabê te de em bibên tiştek eyatek der tiştek tê de tune ino dilî te vehesîne ino piştî mirinê te kê bi Xwedê re bê. Eyatek çi yê tune ne yek. Bilakes mezinî te nebiyî te dibe ez nizanim ê kê bi min we çi bibe piştî mirinê. Sûret Lehqaf reqem nehe ji xwe re veke bixwîn mêrik nizanê. Mesîh Mesîh dibe çi? Dibe ez rêkim û rastî im û ciyan im. Dibe ana huwel terîq wel heq wel heyat. Mesîh we dibe dibe ez rêkim rêkê kur rêkê me dibe jam Xwedê. Kî heq e Xwedê heq e dibe ez heq im. Kî heyatê didê me kî heyatê me digawire Xwedê. Fe Mesîh dibe ana huwe. Mesîh got ana huwa nûr alem. Yine Xwedê me. Xêr ez dibim Xwedê. Lano di Quranê de dibe suret nûr da em reqemê çendê bî dibe Allah nûr semawat wel ard. Eh Mesîh jî got ana huwa. Fe dibe Xwedê me. Û men yetebi'ani fela yemşi fi zulm. Ê dî me bimeşe cehenemê de nameşe. Eh Fe heyetê me ji cehenemê xilas kir. Û doxê çavê me ano vebîn, doxê me Mesîh qebîl kir, çavê me vebîn ser heqîqetê. Herduq me dît em bi erebî tim li me dik em yanî me bi erebî li me dikir, me Quran bi erebî dixwend, em diçîn camiyê bi erebî, gidiş bi erebî. Yanî tiştek tune ino em bibên okey yanî xweş bî. Tiştekî xweş tune. Bilakes nika Încîlê mihawele dikin em bi kurmancî bixwînin. Me kirine em bi kurmancî li me dikin. Kenîse em dixwazin ê kurmancî vekin, bi kurmancî herduq Herin malê Xwedê ew bikin yanî xîtaba weaza derogî bi kirmancî bê. Erê em dixwazin bi luxetê xwe bikin ema bes dînî we yê ereb a dibê xelas. Xwedê ereb e dikê bi erebî vê re dengê pênc rika dikê bi erebî li mêkê. Dikê dikê bi çi vê re bi kirmancî dikê pênc rika li mêkê na di xewnê de. Ê fe yanî wadih û serîh e fe ne hewcî ke em tiştê îade kin derbikin lê Hev yanî mulaxas min do te. Fe saeta te xweş û Xwedê te bereket ke û te bêlê. Te heqîqetê nas ke berî te vê dinyê dêlê. Û saeta we xweş.